Kurdi zanî? Mızanı mı tızanı? Raşi çünkü. Em dikarin röportajekî piçûk bikin? Belê. Söyle. Navê te çi ye? Kînem. Kînem. Ji ku derê? Ji Mêrdînê me. Aa. Gomane diyar e. Em hemû torîne a. Erê a. Kînem. Zilamên Kurda çewanin? Zilamên Kurda Kaşmerin, bênamusin. Ula. Kerî jinan nayên. Kerî tu tiştî nayên. Wek golikan e, kerin, her tişt buhare ye. Romantizm zero. Ben İngilizce işi söyleyeyim. Eylo ez mal xirapım. Ey vakit ne? Ve gidin yani nizam yani. Teketi avê hal navê hal qamete tiştek ne işte. Belê kînem. Pirsek min dinêje. Di nav civakê da rolê zilamê Kurd çi ye? Tenê rûniştin ve xwartin, xwarin, tiştên ku difikirin tenê evin. Ji bilî wê qet tiştek nafikirin aliye evînê da. İşte wa tenê bi xwarinê re şoğlê. La wallahi te me kuşt. Wallah. Bir kere tiştin ayên wallah. Min edîtiye ku zilamekî Kurd destê xwe da bêbûnek an jî gulek aniye daniye jinikek. Na qet. Mala min ê hûn bilbilin? Şo em bilbilin me ne bilbilin. Bila. Kînem te dixwazî jiyana te da zilamekî Kurd bikeve jiyana te te bûra bizê û jiyan jî te bûra pîr bibî. Erê. Berî sê çar sala ez fikirîm lê piştî sê çar sala min ceriband û zilamên Kurd ji bo zilamên Kurda ez bêjim ez qet nazewicim. Min zewac hayata xwe de derxist jiyana me de êdî zewac nîne xilas bû. Spas dikim te ji dil û can qise kir. Wavan rexna girte. Ji xwe re bibe merif û însan baxuriyê we da ji me re bêjin çi? Teşekkür olun ne ya? Var ha var kenzizar. Ha var kenzizar. Temaşavan heca elle veder ki dijin bi taybeti biyanine. Yani jiboy garet enver jiberwi pirekin kurda zidenin. Lehema eme suke skak bigaran wa mabinin. Jiboy me xamnine. Ketne neçiri? Az vaki neçirvane ki neçirvane bizim kovya az lepey